Em vê mizgîniyê jî deyne cemawerê xwe ji tiviyê Herêma Kurdistanê bi şiklekê giştî û taybet yê parêzgeha Duhokê jî ku proje hemî heftiyê dê me proje hebin, proje berdewam dihêne ragihandin. Yanî heta nuke ew proje ku hatiye ragihandin û berî heftiyekê ew proje tu hatiye ragihandin, ez dişêm bêjimê 10 sedê ya mecmûa ewa proje ye ku biryar e bihêne cêbecêkirin û înşallah hîç heftiyek nabîtin ku me komeka proje nehêne rewanakirin bo cêbecêkirinê û hemî jî ew proje newêt ku di xizmet û berjewendiya xelkê xweştiviyê me de ve giringe ku yekcar zêde jî hatiye dan gunda ve cihê ew deverê dûre dest ku pêştir bi her sebebekê bîtin ji sebebê emnî bît yan sebebê dûre destiyê bît yan her sebebekê dî bîtin ku wekû pêwîst xedemat negehiştibinê ew hemî yan jî bêjinê bara pitirê yê di nav proje û bernamê me de. Cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî Kak Mesûd Barzanî zor tewsiya kirî da ku kî li ser hindê kirî ku em çavê xwe bideyne ewa deverê mehrûmtir ku heta nûke wekû pêwîst xedemat negehiştiye we taybet deverê di gunda û ew deverê ku teshiyeka zêdetir dayê di rêka azadiya Kurdistanê de û ew cihê evrê me berê binyatî jî bû danayî wê cadê ew cade bû ku sala 62 ê Cenabê Serok Barzanî wêrê pêşmergatiya xwe dest pê kirî. Li mêje ve jî li hate kirin ew dever ew cade bihêne çêkirin xweşbextane ew dever ew ew cade êdî ez bar dikim nava rasta heyvê 11 înşallah dê zivrîne ve û dê miqesa vekirinê bi hûn dê ew cade bikevîte di xizmeta hewlatê de dê.